Çeteyên HTŞ, Daeş û Dewleta Tirkî gelê me kirine hedef êriş dikin. Bi êrişên van hov û dirindeyan re ji şeşê çileyê ve xelkê me yê li Şêx Mexsûd, Reqa, Tebqa û herêmên din berê xwe dane Rojavayê Kurdistanê. Li hemberî êrişên çeteyan rêveberiya Xweser seferberiya giştî ragihandiye. Li Rojava berxwedaneke dîrokî û bêhempa berdewam dike. Li çar aliyên welêt û Awropayê gelê Kurd ji bo parastina Rojava ketiye nava seferberiya Neteweyî. Li aliyekê berxwedaneke bi rûmet, li aliyê din jî gelê me yê Rojava di nava şert û mercên zivistana hişk, berf û seqemê de koçber bûye. Bi ser de jî çeteyên HTŞ av, qût, elektrîk û înternet li ser kobaneya berxwedêr qûtkirine. Ji lewre pêdiviya gelê me yê Rojava bi alîkariya lezgîn heye. Bi heman ruhî seferberiya Neteweyî ku me daye destpêkirin didome. Heyva sora Kurdistanê li dijî êrişên qirkirinê yên li ser Rojava kampanya daye destpêkirin û banga alîkariya lezgîn dike. Hûn dikarin li ser van hesaban alîkariyê bidin gelê me yê Rojava.